Navê min Newroz e, ez ji bajarê Qamişlo me. Emrê min 35 sal e, ez mitzewic bûm, du zarokên min hebûn ji Sûrî. Ez û zilamê xwe û her du zarokê xwe em hatine Başûr 2012 bû. Ji ber wed'ê Sûrî û rewşa Sûrî xirab bû. Ji ber yek ji welatê xwe dûr ketiye, yek ji ehlê xwe dûr ketiye, yek ji xelkê xwe, ji nasê xwe, ji mirovê xwe yanî malbata min hemû li Sûriye. Yanî rihekî min heye li Rojavayê yanî li Qamişlo ye. Gelekî gelekî bi me zehmet e, gelekî bi me giran bû. Em niza çilo em teaqlûm bûn, niza em çilo ewidîn me. Em fikirîn me got eno em ji xwe re hedîqekê çêkin li pêşiya mala xwe. Bîma eno xelk yanî ev der ziwayî ye û keskatî nebû û alemê gelekî yanî gemar û zibal tavişna yanî pêşiya dereke vekirî hebê alem yanî eno na hej paqijiyê gelekî îhtîmam nebû. Vêca me piştî me dest pê kir em munezemaya Lemon Tree Trust li kampê bû ji wê teşcî jî bû. Eno musabeqe hebûn, em musabeqeke şehrî rebihîn. Ji me re dar û bizirik anîn ê gula. Me çandin bi rastî. Feteşcî bi me re çêbû. Musabeqaya salê heye ya hedîqa heye. Me muşareke kir bi wê jî. Em em merkeza ewelê em derketin. Nihakî hedîqa min darê zeytûna tê de ne, darê hejîra, darê zînê ne, gul in. Me nafûreke biçûçik me ser destê xwe çêkiriye. Zilamê min teban çêkiriye. Gul meselen gul zilamê min tênê em diçênin enwaî gula çi enwaî gula hebê meselen em diçênin. Û ma cihê rûniştinê jî me felahet kiriye em ê keskatiyê tê de çênin cihê rûniştinê yanî heşî. Û zistanê jî çi xidra ye meselen pîvaz in, tivr in, reşada, bexdûnsa em diçênin. Û havînê jî meselen milûxiyê ye, bacanê reş in, xiyar in, pirozî ne. Tiştê wilo meselen em tê de diçênin em bi rastî gelekî îstîfadê jê dibînin yanî nefsiyen jî em mirtah in. Yanî ino yek ji buxçê xwe meselen yek xidra xwe bixwe yanî tişteke gelekî xweş e. Û havînê jî meselen ehl in, dost in, nas in, heval in tên meselen qeda tê me hemû lê ne bêhnayekî derkevê. Yanî xanî meselen yek jê aciz dibê sibê heta êvarê tu di xanî de bê yanî bêhnayekî teng dibê. Navê hedîqa xwe ez xima bexçê Rojava. Ji ber ku wexta ez lê dirûnim bêhna min fereh dibe weke ku ez li welatê xwe bim li Rojava.